Temaşevanên hêja binêrin ez tenê dixwazim tiştekî fêm bikim. Tenê tiştekî. Çima nan li Rojavayê Kurdistanê xerab e? Pirseke gelekî besît e. Çima nan xerab e? Yek ji xwediyên firneyan yanî yek ji berpirsekî rêveberiya firneyan yanî berpirsekî rêveberiya xweser dikare ji min re bêje sebeba xerabûna kualîteya nan li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Pir rehet e. Fêm nakim. Meselen ez bi kê re diaxivim li Rojavayê Kurdistanê, kî ji min re telefon dike, ez telefonî kê dikim. Gotina yekem dibêje nanê pak bi dest me nakeve, ji me re bûye hesret ku em nanekî paqij bixwin bi rastî. Çima? Tevî ku genimê baş li cem me ye, li cem me tê çandin. Tevî ku Rojavayê Kurdistanê embara genim e jî, yanî genimê ku li Sûriyê belav dibe, heta derdikeve derveyî Sûriyê jî Ji Rojavayê Kurdistanê diçe, ji Kobanê diçe, ji Amûdê diçe, ji Dirbêsiyê diçe, ji Tirbespiyê diçe, ji Hesekê diçe, ji Qamîşlo diçe. Diçe hemû dinyayê ew genimê pak diçe wan welatan, ew millet nanê paqij ji wî genimî çê dikin dixwin li cem el Rojavayê Kurdistanê nan nan xerab e. Fêm nakim rastî. Çima? Tevî ku binêrin di gulanê de yanî di meha pêncan de Rêveberiya Xweser heqê genim biha kir, heqê ard biha kir, nan biha bû. Lê dîsa jî tevî wê yekê jî kualîteya nan li Rojavayê Kurdistanê gelekî xerab e û bi rastî heqê kesekî tune ye ku nanê xerab bide xelkê li Rojavayê Kurdistanê.